Çeteyan ji Efrînê derxin û mercên vegerê ava bikin. Ev daxwaza li ser zimanê her koçberekî Efrînî ye. Jinên koçberên Efrînî ku niha li Hesekê dimînin bang li hikûmeta veguhêz a Sûriyê kirin ku ji bo vegera koçberan gavekê bavêje û çeteyan ji wir derxe. Hebî, lêdan hebî, qiçkî çûçik, zarok. Em ji ber şerekî revîn. Çete hicûmî me kir, em revîn hatin bi derê. Û vê neqilê ji Sûriyê ala sos şertê do sekînî. Em ji Ehmed Şerî dixwazin em biftilin. Ehmed Şerî dibê qopî vekiriye bila biftilin. Bes çete tê de hene, kuştin heye, girtin heye, heta rûyê hûrû her tiştekî tu dixwazî tê de heye. Em dixwazin em biftilin. Em miletekî ji erdî Sûriyê ne. Ehmed Şerî yekê me biftilinî hema em kê wana biftilin. Poristina me tune bê. Zorûkê me ne bi me re bin, eskerê me ne bi me re bin, em bi kerametê xwe neftilin. Hemî dewlet di vê tiştî re bin, yanî helekê bibînin ji bo va mileta biftilê ser cîwarê xwe, ser erdê xwe, ser milkê xwe. Yanî noka jî çete tê dane, yanî qetil'am tê çêkirin, xetif tê çêkirin, dizi tê çêkirin. Em dixwazin yanî eno va çeta ji Efrînê derkevin. Biftilê malê xwe û ciwarî xwe û milkê xwe. Em Efrînê xwe dixwazin. Em Efrînik dixwazin emen û îstiqrarek tê de bê. Em Efrînik dixwazin demê em çûn Efrîn îstiqrarek tê de hebê. Emenek tê de hebê. Em dixwazin wek hikûmetê Sûriyê wek kêlek vî miletî biskirê. Vî miletê herê demê herê wir emnek û îstiqrarek hebê. Demê em li Şehba bûn.